Dem baş gelî dost û hevalan. Taybet jî hevalê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyeyê, Yekîtî, dost û piştgirên partiyê. Ev bû demeke baş ev êşa ku di partiyê de derketî hatiye holê. Yanî bi rastî êşeke bi xwe. Êşeke cihê mixabiniyê ye. Cihê mixabiniyê ye dema ku henî bi erebî jê re dibê tehamul li ser partiyê çê dibê. Lê pirs pirsên ku ez jî dikim digel gelek kesên din pirs in ez dikim. Gelo vê partiyê yan endamekî di desteya rêvebir de yan jî sekreterê wê Ewqasî gunehê mezin kirine, pê li xêzên sor kirine, derbas kirine, doz firotine, bingeh, mebde û esasê xwe firotine. Dipirsim, pirsim ez dikim. Yan jî çi kirine heta ku evqa yanî nerazîbûn, Dûrketin, xeyd, dilman, li malê rûniştin yan jî heta bi hevalna re mixabin bi kesna re giha deverekê ne li malê rûniştin, li devernê din rûniştin dikin. Ez dipirsim ji bo wijdan ez biaxivim, tenê ji bo wijdan û ji bo dîrokê ne. Dinya mirin e, kes nizane bê çi dinya çawa çêdibe. Ji bo min wek kes ev bo enî zarokatiya xwe ve zarokatîke zarokatîke zarokatî ve ez tevlî vê partiyê bûm heta wek roja îro. Em ê vê partiyê û partîke dî la ele teyîn em ê dîn ber hev. Partiyên me yê Kurdî, partiyên me yê tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê deynin ber hev. Vê partiyê tu guneh nekirine. Şaş bûye, nezan bûye, dermafê xwe de û hevalê xwe de şaşîtî kiriye. Êşek heye, êş çêbûye em tev cê nerazî ne. Ji bo ku kes ti xeber me bera neke min. Min nekin sofî û mirîd ji A û B re. Bi xwedê sekreterê vê partiyê ez bawer nakim min nas dike. Yanî desteya rêvebir jî endamê komîta desteya rêvebir ê ku min nas bike jî bi hikmê gelek bi hikmê nêzîbûn nêzîkbûneke cografî yan ew ê min nas dikin. Wek ez di partiyekê de me ez karê xwe dikim û hew hew. Ez bawer nakim sekreterê wê min nas dike. Lê ka em bînin em em li serê biaxivin vî kesî çi kiriye? Mihyedîn Şêx Alî. Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê ji çend sala ve ne? Ji gelek sala ve. Ez jî dijî wê yekê me. Bi tona rexnê min li vê partiyê hene. Li partiyê, li desteya rêvebir. Helbet bi hikmê ku sekreterê wê, sekreterê wê ya, helbet rexne wê bêhtir li wî bin. Normal, ne? Tebîî ye. Em Gelek kes ke jiyana vî kesî nas nakin û ez ne di wî mewqeyê ku dîfaa wî û jiyana wî bikim de, lê ji bo dîrokê û demîr û wijdanê eger em biaxivin, em li ber çavê xwe bînin ev însanê hinê. Mala wî wêran bû. Gundê wî, bajarê wî, herêma wî, herêma Çiyayê Kurmênc. Jê re derdiket ku ew jî li ûtêlê filan dewletê yan filan dewletê rûnê. Jê re derdiket. Dikarîbû nerûnişt. Xanîkî kirê de rûnişt. Em nizanin ku ev kesê nê dûrî malbata xwe, mala xwe û xanima xwe û jiyana xwe û zarokê xwe we nake. Lê ne kîd ne nebî ye, ne pêxember e, ne şaş bûye. Ew jî û ê pê re jî. Ev qas bêwijdanî yanî ev qas xeber û gotinê ne di rê de û îhane û yanî tiştek gunehek û tohmek nema nekirin kiras û li bejna vî însanî nekirin. Gunehek nema di dinyayê de. Gunehek. Ê ku mirov bîr pê bîr pê dibe û ê ku bîr pê nabe. Ji bo çi? Pirsekê ez dikim. Ji vî miletî. Ew qasî miletekî. Yanî em nankor in. Qasî miletekê em nabînin. Xebatkarek e. Şaş e. Şaş dibe û wê bibe. Ji bo çi ev xeber û îhane û tohma xeber? Ji bo çi? Em ji vê mijarê jî derbas bibin. Ji bo partiyê, partî çi ye, kî ye, çi kiriye, ji kengî ve ava bûye, ji bo kesê ku nizanin. Emrê vê partiyê bi kêmayî bi kêmayî 34 sal, 5 sal kêmayî. Vê partiyê ev partî xwediyê belavoka ye. Xwediya kovara ye. Belavokên vê partiyê heta Adara 2011 jî li hemû parêzgehên Sûriyê dihate xwendin. Li hemû parêzgehên wê. Endamên wê li hemû parêzgehên Sûriyê û li zanîngehên Sûriyê hebûn. Ew partî bû a ku xwediyê saziyekê di ber parastin û fêrkirina zimanê Kurdî de. Ew partî bû a ku merc bû ku endamên wê zanibin zimanê Kurdî heta ku tevlî vê partiyê bibin. Û ew partiye ya ku nebûye kelem di ber yekbûn û yek yekîtî û yek helwestiya Kurda de. Nebûye. Qencî nekiriye di gelek qonaxa de. Qencî nekiriye. Rast e. Ji xwe ew e derdê me pê re. Lê li ku derê xirabî kiriye? Bila yek ji min bêje bûye sersebebê rijandina dilopek xwîna Kurda. Bila yek ji min re bêje vê partiyê li filan dewletê bû, li filan dewletê bû, filan pasaport pê re bû û filan tişt kir. Û dikarê bike. Û erûd jê re hatine. Em ne di warê derbasî hûrguliyên vê mesela hinê de bibin. Yanî ez naxwazim. Lê ez dixwazim li bîra heval nabînim. Berî berî xeyrî hevala. Heval hevalê we yê mirî. Yê ku mirî bi mirina Xwedê mirî. Bi tena xwe bi qasî 10 partiyên ku îro di nav tevgera siyasî Kurdî de ne. Û ev ne mubalexek em dikin. Navin. Dema ku mirov li ser hejmar û reqema biaxive hemû axaftinê dîtir disekinin. Ya dî jî Kesên ku partiyê bi jiyana serokê wê ve mamosteyê me yê nemir Smaîl Omer ve girê didin. Ez dixwazim li bîra we bînim dema ku rehmetiyê Smaîl Omer serokê partiyê ji 98 ve û ji 94 ve û ji 92 ve heta 2010 gelo ev partî rastî hejandinê hat yan nehat? Belê hat. Belê hat. Hûn dizanin 2013 û 4 û 8 kesên ku beriya me di vê partiyê de bûn va tişta car cara li bîra me tînin. Demek mesele ne kesayetiya A ye û yan kesayetiya B ye. Di wê baweriyê de ne siba ne rêz û hurmet jê re. Hevalê me yê sekreter ku herê ser oxira xwe em ê tev herin ne em ê tev herin wê bê a rehma Xwedê li filan kes bê çi qa camêr û qenc bû welleh qenc bû lê we filan kes o partî xira kir na mijar ne wilo ye ya dîtir ji bo hevalê me yê ku nerazî ne yê ku aciz in yê ku bêhna wa teng e Ê ku dibînin partî şaş diçe, ê ku ji mafê wa ye, ê ku di gelek tişta de em tev digel li hev in. Ê ku wa ku em fêr kirine nêrîna cuda bipejirînin. Ê ku wa em fêr kirine demokratiyetê ji ber ku em zarok in. Em nifşê nû ne, em ciwan in, em ew in di partiyê de. We çi ji me re hişt? Him? Yani we va gava bi vî rengî, bi vî şêweyê han we çi ji me re hişt? We çi ji sergermiya me re hişt? Sergermî û nezanî û tênegihiştin û ewa me re, we çi ji me re hişt? Heval no. Yanî li ser kesayetiya sekreterê partiyê ev êrîşa han bi rastî êrîşeke gelî camêr e. Êrîşeke bê mane ye, êrîşeke bê exlaqî ye, êrîşeke bê sincî ye. Di heqê însanekî de ji bo çi? Însanekî xebatkarekî vî miletî ye, kurê vî miletî ye. Bi sedê cara gotiye ez û partiya xwe bo qurbana vê dozê bin. Hûn. Belkî gelek ji we ne ji Efrînê bûn yan ti meseleyê we ti hayê we ji mesela Efrînê û Çiyayê Kurmênc nebû. Ji 2018 ve heta roja îro vê partiyê di ber Efrînê de çi kir? Heger tu nizanibê wek ereb dijin wal musîbet û azam. Ne, heger tu nizanibê. Ya dîtir ji bo mesela partî, ev partî ne partiya filan kes û bêvan kes ha. Ne diho pêr ava bûye. Ne bi dolar û bi tivingê ava bûye. Ev ê partiyê berberî bi Be'es re kiriye. Be'es. Bi ecîzê muxaberatê Be'es û gelek ji me jî lêdan û qamçî û feleqe û ji zêdeyî wê jî xwarina ji endamên va ecîzê muxaberata xwarine geleka ji me. Û endamê vê partiyê bi tena xwe di şev û rojekê de di salê notî de Zêdeyî 300 kesî hate girtin. Şehîdê vê partiyê ji gelek va partiyê hinê ji endamê gelek partiyê ku îro rot di meydanê de ne meztir in. Tu nikarî vê partiyê wilo axîşkekê lê dê tu bêjê min şetib kir. Ji bo wê yekê geleka ji xwe re Facebook û dever meverê hinê dîtine meydan ji bo xeber mebera bidin. Ez ber wa hevala dikevim bi rastî û hevalê di baweriya min de nêrînek şaş bû, gavek şaş bû. Gelek wê di nava de hebin wê ji wilo dûrtir jî herin, mixabin. Ne tiştekî nû ye. Dixwazim li bîra wa hevala bînim di 2014 de bê çi hat bi serê partiyê û bê çi hat bi serê wa kesê Ku dixwestin mesarê partiyê bisehehênin, bê xwe li ku derê dîtin ne qeva şev û rojekê de. Naxwazim, em naxwazin. Ez naxwazim we bibînim. Me bi hevdû re nan xwariye. Me bi hevdû re bi hevdû re qeherîne, em êşîne, em kenîne. Ya dî jî ev partiya hinê ne ew partiya ku yanî tu rajê buxçika xwe têr kevir bike tu rajê kevirê xwe dibê rep tu lê bidê te kuşt na na mesele ji ne wilo ye. Ya dî jî hêvî dikim ev vîdeo ne ne kesayetî ye ne ters ne dijî kesekî tena serê xwe ye. Vexwendineke vekirî ye. Pirseka, lêpirsîneka. Qehreke wek qehra ku di dilê heme hevala de heye. Ez xwe ji kesî nabînim herîstir û berketîtir di ber partiyê de. Na qet ez xwe dibînim û rastî jî ew ez piçûktirîn kes im. Bi temenê xwe bi temenê xwe yê hizbî di vê partiyê de. Lê ji mafê min e ku ez xwe bibînim ez berketiyê vê partiyê me. Ji mafê min e. A dawî jî ez dixwazim vê jî bêjim ya dawî. Ku hezar kes wek Mihyedîn Şêx Alî bi qurbana vê partiyê bin. Hezar partî wek vê partiyê bi qurbana doza Kurdî bin li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê. Qet em û hevala civata de jî gotiye em ne wek wan xort û keçikên ku rahiştin tivingê di qunaxekê ji qunaxan de berevanî kirin yan parastin kirin, parastina milet kirin. Em ne wek wan e. Ew ji me mêrtir in û ew qubletgeha me ne. Siyasiyen di gel wa ne di gel wa. Di gelek qunaxa de siyasiyen em wan ne hevre bûn. Lê mesele bû mijara hebûn û nebûnê bû mesela xwînê. Vegerin gelî camê re. Vegerin. Li dîroka vê partiyê di salê notî de, destpêka sedsala bîsta de heta roja îro tişek nehatiye guhertin. Bingeh ew bingeh e. Rewş hatiye guhertin. Şerekî navxweyî li Sûriyê çêbû. Qirêj mirêja dinyayê tev anîn kirine Sûriyê de. Pkk derbasî Sûriyê bû, Apoçî derbasî Sûriyê bûn. Lê partî bingeha partiyê nehatiye guhertin. Ez dixwazim ji vê jî bêjim, ne vê partiyê Apoçî anîn Rojavayê Kurdistanê û ne erkê vê partiyê ye ku berdê wa. Û vê partiyê ti care Apoçî nedîtine wekû ku gelek kes dibînin. Me nedîtine ne Kurd. Û me nedîtine dijminê doza Kurdî. Me dîtine partiyeke Kurdistanî di gelek devera de em wa di gel hev in û di gelek devera de em wa dijî hev in jî. Belkî îdeolojiyên em wa tersî hev bin, ji hev cuda ne. Ne belkî helbet jî. Lê partiyek ji van partiyê Kurdistanî ne di rewşekê ji rewşên cîhanî û herîmî de derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, man di deverna de başî kirin, di deverna de şaş jî çûn. Hemî jî belgekiriye di edebiyatê partiyê de û di cerîda hizb de, di cerîda partiyê de gelê guhdara. Fekerin li cerîdê hizb ê îftîtahiya cerîdê, teqrîrê siyasî ê partiyê. Gelek pirs bersivê va pirsa ê ku dixwazê bibînê wê bibînê. Ez xwe ji kesekî zanatir nabînim û dubare dikim û tekez dikim. Hêvî dikim kesên ku vê vîdeoyê bibînin bila vexwendinek vekirî bê, giştî bê ji bo ku em dikaribin destê hevdû bigirin. Lê qet û kesê ku dibêjin bila kongirekî giştî vekirî çêbê hemû milorê lê hazir be ev ne çare ye. Ev ne çare ye. Û derd ne ev bû. Yekî ku kêr li pişta partiyê da bê ne. Piştî 10 salan, piştî ewqa sal tu werê tu bêjî de kerem ka em jî şaş bûn, tu jî şaş bû. Na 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 mesele ne wilo ye. Lê partî ne milkê kesî ye. Usûlnê wê hene, tozikeke hundir û heye, programekî wê siyasî heye, bingehin hene. Dikarin li ser wa bingeha em bikin hevdû. Heger em dilxwaz bin, em rê hene em bikin hev. Gavek yekî gavekê avêje, yekê di du avêje, yekê sê avêje ne. Em ê ber bi hev ve werin. Heger em dilxwaz bin, heger em ji dîrokê re bixebitin, heger em nehêlin ku pêşerojê de lanet li me bê kirin. Ez dubare dikim ev partî ne partiya filan kes û bêvan kes ha. Ev partî partî ke ev qa emr û sal û xebat û dîrok û arşîf û xebata wê heye. Ji ber wê yekê giring e, gelekî giring e ku vîdeokeke bi vî rengî yan axaftinek bi vî rengî li ser vê mijarê bê kirin. Hêvîdar im ciwanê partiyê, xort û keçikê vê partiyê ê ku dûr ketine, beriya her kesî vegerin. Derî vekirî ne û partî partiya me ya, ne ya A û B û C û D û wî ya, partiya me ya. Em tev deyndarê wê ne, ji bo ku em karibin vê partiyê têxin xizmeta qediya xwe de. Saeta we xweş gelî dost û hevala dubare dikim. Hêvî dikim kes va nêrînê han bi rengekî kesayetî nebe. Û ez hêvî dikim ku wek ereb dêjin ev vîdeo mehdar xêr bê. Ji bo ku nêrîn em dikaribin di nêrînê xwe de bêhtir nêzîkî hevdû bibin û em destê hevdû bigirin. Carek dî jî silav û rêz û hurmet bo we teva hêvî dikim hûn bimînin di xêr û xweşî de.